Ji Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêzê min Salih Demîcer bo we bînerên hêja. Di xeleka îro ya bernameya Mijar û Mîvan de ez bi mîvanên xwe re derbasbûna Heyet Tehrîr Şam bo Efrînê û encamên wê derbasbûnê gotûbêj dikim. Êrişkirina grûpa terorîst Heyet Tehrîr Şam bo Efrînê û gundewarên wê û pevçûna wê li gel grûpên çekdarên ku Tirkiye piştgiriya wan dike, metirsiyek li nav xelkê herêmê belav kir û hin pirs li dor çarenûsa hevpeymaniya opozisyona Sûriyê û hikûmeta wê ya demkî derxistin holê. Peyamnêra me li herêmê Newroz Reşo hin bîr û boçûnên hin berpirs û mafnasên herêmê li dor derbasbûna Heyet Tehrîr Şam bo Efrînê ji wan wergirtin ka em bi hev re li raporta wê temaşe kin. Heyet Tehrîr Şam anku Cebhatun Nusra ku baskê El Qaîdê li Sûriyê ye, vê dawiyê derbasî herêma Efrînê bûbû û di çend rojan de kanîbû deverên fereh têxe jêr kontrola xwe. Di vê derbarê de Hevserokê Tevgera Civaka Demokratîk Xerîb Hiso da zanîn ku ev pêşhate di encama civînên Esîtana Soçî û Tehranê de ye ku hewl ji bo nêzîkkirina Enqera û Şamê tên dayîn. Hinek tişt gewrandin pêwîst e li ser erdê. Gewrandinê ku pê radibin jî ku ji bo ku niyeta hevdu ji hev re safî bikin, meselen Tirkiye gewrandinekî di hundir Efrînê de çêdike, anîna Cebat el Nasra û gelek fasîlên em bêjin hinek fasîlên çeta hebûn mubayean Nasra dikin, hinek şerî wan dikin. Yanî tevliheviyekî pirî mezin. Ev jî bi serê xwe yanî dagirkeriyekî nû ye di hundir Efrîn de dixwazin çêkin. Haç piştî derbasbûna Efrînê xwestibû berê xwe bide herêmên din weke Ezaz û Babê ku pevçûn di navbera wê û Feyleqa Sisiyê de derketibû lê aliyê Tirkî destwerdan kir û agirbest feriz kir. Di vê mijarê de Hevserokê Kantona Şehba Cuma Kalo dibîne ku Tirkiye xwestiye bi destê Hatşê hin komên çekdar bitirsîne û wiha domand. Kînga bêje ez wekî hîmayetî xe ser we radikim, Cebhet Nusra kane êrîşe weke, kane we hemî tineyî bike. Ber vî yekî dixwest yek kontrol ke ser wana baştir, 100% ji bere baştir bike. Ev di milegî de. Milegî dîn de dixwest wekî rehetêge bide Rûsya û rejîma Sûrî piştî îtîfaqiyetî Esed Astenê hatî çêkirin. Dixwazin bigihîne hev di di yek mijara yek mijarekî de taybet. Ew mijarî rêveberê xweser e. Dixwastin di vî mijarî de bigihîne hev di ji bo rêveberê xweserî tineyî bikin, tengav bikin. Pêşketina Haç li herêmê rê li ber şiroveyên cuda vekiriye ku hemû li ser rol û helwesta Tirkiyê radiwestin. Çimkî ew li herêmê serdest e û ti koma çekdar dervayî biryara wê nikare tevbigere. Di vê çarçoveyê de Cigirê Hevseroketiya Meclisa Kantona Efrînê Mihemed Ebdo bi bîr xist ku çendîn serkirdeyên DAIŞ'ê li van herêman hatine kuştin. Çend serçeteyên DAIŞ'ê li Efrînê, li Idlibê cihê ku ev çete lê diman, cihê ku dewleta Tirk serweriya xwe lê heye, cihê ku dewleta Tirk ala xwe bîraqa xwe rakirî û dibêjî ev ez li vir im, li wê derê ev serçeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin. Eynî careke din dewleta Tirk dixwaze ew DAIŞ'ê ku li hember hêza Sûriya Demokratîk têk çûne, Niha careke din bi navê Nusra wana careke din nû bikê. Her çiqas hin raportan ragihandiye ku hat ji herêmê vekişiye, lê çavdêr tekez dikin ku ev yek ne rast e ku dezgeha ewlekariya Hatşê li hemû herêmê belav bûye. Her wiha çekdarên wê bi cilên komên din tev digerin. Di vê derbarê de berdevkê Rêxistina Mafê Mirovan ya Efrînê Îbrahîm Şêxo hişyarî da ku teror li herêmê û bakurê Sûrî bihêz dibe. Hêzên navdewletî, Tehaluf Duwelî, wê herîmna çawa daiş. şerê DAIŞ kirin Bakur Rojhilatê Sûriyê, Reqê û Dêrzûr û hemû deverê û derê li Hesekê werin hir û li Efrîn jî vê hêzên teror û tundrew û Idlib jî. Idlib û Efrîn lazim e ji bo hêzên teror paqiş bibin û Efrîn vegerin ji xelkê Sûrî re, xelkê koçberên Efrînê vegerîn vegerin cû warê xwe bi damanatê navdewletî û û hev hemû hêzên dagirkeriya Tirkiyê û Nesra û Fesaîl bi giştî ji Efrînê vekişin. Hêjayî gotinê ye ku çavkaniyên nêzîkî Heyet Tehrîr Şam diyar dikin ku armanca wê rêveberiyeke yekgirtî û hêzeke hevbeş li Idlib û herêmên Bakur û Rojhilata Helebê ava bike ku evên dawî girêdayî hikûmeta demkî ya Îtîlafa Opozisyonê ne. Newroz Reşo ji bo bernameya Mîvan û Mijar. Kontrolkirineke demdirêj ya Heyet Tehrîr Şam bo Efrînê dikare çi guhertinê li wir bike û çarenûsa wê herêmê çi ye? Ji bo ronîkirin û şîrovekirina vê mijarê du mêvan bi me re ne. Birêz Abdullah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê ku li Tirkiyê dimîne û Birêz Celal Mele Elî şîrovekarê siyasî ku li Elmanyayê dimîne. Hêjayan hûn her du jî bi xêr hatin bernameya Mijar û Mêvan. Mamoste Celal ez pirsa xwe yekê ji cem te dest pê bikim. Tu ji xelkê Efrînê yî, tu rewşê bi awayekî rojane dişopînî li ser erdê. Rewşa Efrînê îro çawa ye û xelkê bajêr yanî bêhtir behsa çi dikin niha? Silav û rêz ji te re û ji temaşanên di kanalê te re û ji mîvanê te Mamoste Abdullah. Destpêkê tiştî ez dikarim bêjim li Efrînê tişt nehatî guhartin. Mayî ew yek hal e yanî. Yanî ji çar sal nîva de Tirkiye dewletek dagirker e û hîn dagirker e. Sewa Nusra ketê ew neketê. Ev yek. A duduwa meselê çete, çetayê tên hesêb li ser artoşa ser artoşa Sûrî û Azad tabî ew jî wekî divê ew jî terorîst e yanî. Yanî çar sal nîva îsbat kir na Ne kêmtirî Cebhet Nusra ye. Yanî ti xîlaf ez nabînim navberê Cebhet Nusra û û û wê çeteyê berê hene yanî. Lê dimînê di tevasîlê de ekîd hinek cewaziyê hebin yanî. Û her dem di wê halê de bê ew di vê halê nuh de bê Tirkî li pişt her du halayê hala yek e dagirkerê Efrînê ye Û tabî herêmên din wek ji ji Serî Kaniyê de bigir û Girê Spî û yanî hetanî bi Efrînê. Fe ev yek. A di du meselê desta Tehrîr Şam a Colanî berî vê li Idlibê bû yanî. Yanî çima yanî yanî ferq bi nisbî ji Tirkiyê re ew ji Amerîka re ew ji Rûsyê re çi ye yanî gavî Ji Idlibê hinekî hinekî wekî dibê herêmê xwe ew destê xwe dirêjî kir ber bi Efrînê. Tabî esbabên wê hene, gelek sedem hene ino hêşt ino bi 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 vê karî rabe û di Efrînê keve. Belê bi deh heyva sê heyva ev tişt kir, birava kir çend gundin di Baş e mamoste ji bo tu karî hema bi kurtî hema du sê yanî sedemên sereke çi ne? Yanî çima ji Idlibê çû wê derê? Eger bi kurtî tu bibêjî. Yek jê na îtîlaf û arteşê di wê û çeteyên di wê di Efrînê de dewrewa gelekî qels bî û zeîf bî û ketin û gelek nekokî nav berê wan hebîn ser emlaka, ser îrtîzaqê, ser her nifûzê û gelek bîn. Yanî ka bîsi fesîle, bîsi mîlîşiye hukum bikin tiştike û govê yek cîhet hukum bike tişte. We xaseten dimîne desteya Cebhetun Nusra ew hinekî di Idlibê de tecrûba ku wê zengîn heye di meselê îdare de û di meselê muesesete wê de û heve. Yanî qelsbûna wê Qelsbûnê wê çetana hêşt na Nusra têkeve û tabî ne meşakê nav berê wan çêbûn hinek ji wan qetiyan demî Colanî bûn. Berê. Yanî nefs ji ê berê demî Colanî bûn. We dimîne yanî îsbat dike carek din na ne ne wek nav li xwe kirine na. Şoreşa Sûriyê bi dest xwe ve anîne û mantiqe rizgar kirine. Mantiqe ji ber dagirker e ji çar sal nîva heta ro îro. Baş e mamoste ez ê vegerim cem te ez biçim cem mamoste Ebdullah. Mamoste Ebdullah wekû hevpeymaniya opozisyona Sûriyê tu jî endamê desteya siyasiya hevpeymaniyê yî. Yanî hûn yanî hûn jî vê nerînê re ne ku bi rastî yanî heyê Tehrîr Şam û ev grûpên din ên ku Tirkiyê piştgiriya wan dike wekû hev din wekû mamoste Celal gotî? Silav û rêz bo te û mêvanê te Kek Celal û şopînerê Dengê Emerîka. Ser çavan. Em bêjin nebêjin, em bêjin nebêjin îro dîtina me divê girêdayî bi bi yasayê navdewletî re. Îro navê Desteya Tehrîr Şam, Nusra, li ser lîsta terorê yê di Neteweyên Yekbûyî de û em nikarin wan wek hevdu bibînin. Grûpên di di hundirê îtîlafê de ne û îtîlaf jî di ri di bin çavdêriya Neteweyên Yekbûyî de li Cinêvê rûdinê. Wê gavê nabe mirova bike wek hevdu yanî li gor dîtinên navdewletî nabe mirova bike wek hevdu. Lê mamoste Celal dibêje di kiryaran de wek hevdin e, rast e di navkirinê de di wek dibêje dema ku Amerîka û Tirkiye van welatana wana ciya ji hevdi cuda dikin lê mamoste Celal dibêje di kiryarên xwe de di ziyana ku gihandiye Efrînê de wek hevdin e. Belê bêguman yanî binpêkirinê ku grûpê çekdar dikin belkî di deverna de bêtir bê ji ê desteya Tehrîr Şam. Lê em dibînin yanî metirsiyek mezin a Tehrîr Şam heye ji ber ku yanî rêxistinek terorist e, îdeolojiyek terorist yanî bi rengekî zorê. Tu bikûne ku îro Kak Celal, Mamoste Celal zane ji Efrînê yê yanî ew ew tiştê ku ferz tê kirin li Idlibê ne wek ê ku li Efrînê ye. Li Efrînê em jî zanin û em dibînin me seredana wê jî kiriye yanî hinekî Bi kêmanî di warê ferzkirina cila li xelkê de yanî destêwerdanê di jiyana xelkê rojane nake, tevî ku dizî û binpêkirin ew hene. Yanî em di em ditirsin yanî di pêşerojê de gava ku Xwedê neke wek desteya Tehrîr Şam yanî Nusra di Efrînê de bimîne yanî wek Efxanistanê lê bê. Ji ber wê yekê jî Em dibînin ku me wek Encûmena Niştimanî Kurdî di îtîlafê de û ji derveyê îtîlafê jî em dibînin ku divê ev Nusra ji Efrînê derkeve, ev rêxistina terorist û yek a dudwa jî em yanî gelekî piştgêrî ew Ew çalakiyên em bêjin gelêrî û şoreşgerî ku li dijî wê rabû çi li Efrînê û çi li Ezazê. Tu behsa we xwepêşandanan dikî. Herhal ez ê werim ser wê mijarê jî niha bi te re û ez ê biçim cem Mamoste Celal jî divê lê divê em biçin navbirekê. Bînerên hêja piştî vê navbirê em vedigerin. Bernama Heftreng bernama hunerî ya beşê Kurdî li Dengê Amerîkayê. Ez Luqman Ehmed her du heftî carekê we dibim gerekê nav bexçê çand û hunera rengîn. Bi me re bin. Bînerên hêja em berdewam in di pêşkêşkirina bernameya mijar û mêvan de. Mêvanên me Abdullah Gedo, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê ku li Tirkiyê dimîne û Celal Mela Elî, şîrovekarê siyasî ku li Almanyayê dimîne. Mamoste Celal, yanî mamoste Abdullah berî navbirê got ku divê, divê ev rêxistineke terorîst e, ev de wek dibêjin wêraniyê, ku diçe wêraniyê tîne bi xwe re, Divê ev derkeve û tu jî dibêjî wek hev din e. Wê demê derketina Cebhet Nesra, wexta em dibê Cebhet Nesra bêguman em behsa Heyet Tehrîr Şam dikin. Derketin û derketina wê ji bo xelkê Efrînê ji bo we yanî çi çi ferqê dike? Tabî ez dibînim metirsî Mamoste Abdallah ino ê wek Afxanistan, Efrîn wek Afxanistanê bibe ên ez ê bêjim yanî ekîd berî cebir desta Tehrîr Şam di Efrînê kevê ne Swîsra bî wek Afxanistanê bî wek Afxanistanê bî min got hinek cewazî hene di tefasîla de di wekî din di Hundirê yanî doza Efrînê ê esas dagirkirina Efrînê ye. Ne qesd jê. Firqa Feyleqa Sisî hatiye ew Cebhet Nusra hatiye ew hev artêşa tê de hatiye. Giştik têror in e. Ê berê jî têrorîst in e û ev jî têrorîst e. Me negotiye. Baş e ji bo ji bo mamoste ji bo hinekî ev xal zelal bibe. Yanî niha ji mesela dagîrkirinê dewleteke Tirkî wek Tirkiye di ber di ber de wekî berpirs e. Hinek argumenta wan ew e ku Rûsya jî li Sûriyê ye, Amerîka jî li Sûriyê ye, Îran jî li Sûriyê ye. Ev hinekî ciyawaz e ji rêxistineke terorîst herêmeke Kurdî kontrol bike. Tu jî baş nas dikî DAIŞ'ê li herêmên Kurdan çi kirin dema hatin bi bi awakî demkî jî li we herêman man. Yanî tu nabînî jî bi rastî jî axaftina wî hinekî ew tê de heye ku Amerîka di Desteya Tehrîr Şam wekû rêxistineke terorîst bi nav dike lê grûpên din ên ku Tirkiye piştgiriya wan dike nabîne terorîst. Lîsta terorîstê li cem Amerîka ne nava terorîst e û ne terorîst e bêqeder tewzîfê vê vê çetena di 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 wextekî gor meslehetê Amerîka karibe tewzîf bike. Yanî ev e mesele. A dudiyê ew çeteyê hene ê berê berî Nusra têkeve dewrê wan nirna me de dewrê wan xelas bû, zeîf ket, tê de feşilî. Bi nazarî Tirko tê de feşilî ne bi nazarê min. A dudiya bi gor gor teqdîrê dewleta Tirkiyê dibîne Cebhet Nusra ê karibe bêtir wed'î di hundir Bakurê Sûriyê ê karibe dabit ke. Ev yek. Tabî Rûsya jî bi meşrû kê berjewendiyê wê heye, wê Amerîka jî heye, wê Tirkî jî heye. Û hinek teqatuat ji nav vê hersê berjewendiya ê hebe. Di vê halî de tabî bi hev re tefahumê dikin derdikin. Û û ê vî tiştî îsbat dike no Amerîka tişt newin. Kul me tiştî hatî gotin ji Tirka re no gerek e Nusra bikişe yanî. Bes ev gotin kir. Yanî yanî wekî dibe pê karibe mewqifkî îlamî xiya bike, ne mewqifkî siyasî, ne ne ti dahat çê nekir li ser Tirkan. Baş e, ez ê vegerim cem te mamoste. Mamoste Abdullah bi rastî jî yanî niha argumentek heye ku Tirkiye yanî her çendî ev terorîst in û ev ne terorîst in lê Tirkiye hemûyan kontrol dike. Yanî eger tu bi xwe ji xelkê Sûriyê baş nexşeya Sûriyê nas dikî, li aliyê rojavayê Idlibê Derya Spî ye, li aliyê başûr hikûmeta Sûriyê ye, li aliyê rojhilat jî û ji xwe grûpên girêdayî Tirkiyê ne û bakur jî Tirkiye bi xwe ye. Wê demê Idliba ku Desteya bêjin Tehrîr Şam û hikûmeta înqazê li wê derê bi rê ve dibe, ew dîsa di bin kontrola Tirkiyê de ye. Yanî ferq çi ye dema ku Tirkiye her duwan jî bi rê ve dibe? Yanî tiştê ku em zanin yanî li gor ragihandinê û ew ê yanî malûmat û carna kêmî malûmata ev du car ev Cebha Nusra derbasî herêmê bi ser hikûmeta demikî ve derbas dibe. Di cara dawî de yanî ji xwe helwesta heta a Amerîkî jî û a Ewropî jî yanî a Ewropî hîn jî derneketî, a Amerîkî jî dereng ket. Lê helwesta Amerîkî yanî di yanî di ewa di texrîda way di dwa de xweşik dan xuyakirin divê derkeve ev cebha terorist ji Efrînê derkeve û li gor zanyariyê li cem me hêza serkirdeya hêza leşkerî Tirkî li bakurê Helebê ew ê jî yanî em bêjin biryar da yan jî doz kir ku ev Nusra ji herêmê derkeve. Ne tenê bi wî rengî yanî ana em nizanin heyanî çi derecê Tirkî berî berî derbaskirina Nusra zanyarî li cem hebûn ya tenê serencama ji xwe re bi kar tîne. Lê tiştê ku em dizanin yanî wek zanyariyê ku di heme ragihandinê de hatiye Tirkiye îro em bêjin ew yanî kontrol kiriye yanî rêbendê çemento xeresanî li wê derê danîne li li mabera em bêjin Xezawiyê li Dêrbelûtê li Celemê û em dizanin ku îro yanî dewriyê polîsa jî dişopînin û em bêjin kontrol dikin ji bo ku derxistina Nusrayê. Wê gavê em nikarin bibêjin ku her du li cem Tirkiyeyê wekevin yan newekevin. Lê li gor siyasetê ez dizanim yanî li gor ku. ez dizanim û tê digihêjim wek endamê Îtîlafê îro her du herêmê Efrînê û herêma dinî ku Ezazê gava ku ev Cebheya Nusra derbas bibe wê Tirkî derîkî veke ji êrişê Rûsî û êrişê rejîma Sûriyê re. Û ez dibêjim ev berovajî berovajî ew rêkeftinê ku di Astana de dibû ji bo rawestina şer û em bêjin ew menatiq xefd et-tes'îd yanî Tirkî ez dibêjim wê vêna nebike û îro îro bi tekîd jî îro yanî Tirkî ev serê du rojayî sê rojayî Yanî dişopîne hebûna Nusra û qedexe dike û berra wan dide li gor zanyariyê ku li cem e. Baş e mamoste eger tu bi kurtî bersivan bidî ez dixwazim biçim cem mamoste Celal jî. Yanî niha tu dibêjî ku piştgiriya hikûmeta Înqazê ya hikûmeta Idlibê, hikûmeta Heyet Tehrîr Şam piştgiriya wan ji ku re digê wan? Yanî Idlib tenê sînorê ku dikare alîkarî pê re bigê Tirkiyê ye. Eger Tirkiye bixwaze wan tine bike, dikarê tenê sînor bigire li ser wan wê demê bi xwe namînin. Bê ku şerê wan bike. Niha ev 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 pirseke yanî pirsek muxaberatî ye îro DAIŞ û Nusra û AD û AD yanî dinya giş giyayî derecakê yanî ku îro têkiliyê wa bi hemû muxaberatê dinyayê hene. Yanî ez nikarim ji te re destnîşan bikim bi alîkariya wê ji ku tê lê tenê ez karim bibêjim derbaskirina Nusra yanî sedemê wê belkî yek jê dostê wê di hundirê evan herêmê ku bi ser hikûmeta demikî ve çêbûbûn ku rê dida Şaneyê wê ewlehî, şaneyê wê muxaberatî ya di dwa belkî tirsik Nusra hebû ji yekkirina ev artêşa wetenî ku jêr tê gotin artêşa netewî yanî ev tabi'ê îtîlafê yê. A sisiya ji xwe re dixwaze fêdakê ew jî bike ticareta yanî petrolê, sotemeniyê û hetanî ku xwe bigihîne ew xala ku nêzîkî Cerablisê ku karibe ticaretê bike di navbera herêmê Rojhilatî Ferat û Rojavayî Feratê de û pê re jî yanî gelek em karin bêjin hêzên xurt di hundirê Artêşa Netewî yanî El Ceyş El Wetenî de hebûn wek Feyleqa Sisya ku dixwaze dixwest ku yanî wê qels bike berî ku xurt bibe li ser sînorê wê belkî ev sedem in bûn ku dixwest gi Desteya Tehrîr Şam derbas bibe ema sîlehê xwe û çekê xwe û alîkariya xwe ji ku tîne ez ne şîrovekar im belkî ez nikarim bi vêna ji te re destnîşan bikim. Berê her hal em jî me pirsê me ne îstîxbaratê ne mamoste em pirsê siyasî dikin em bixwe tiştekî wek dibêje mantiq wiha dibêje dema ku sînorê grûpekê bi ti welata re tune bin yanî nikaribe tenê cihekî tena dikaribe derbas bibe wê demê merî dibêje aya yanî eceb çima alîkarî digihin wê yanî çawa digihin wê her hal em berdewam in lê divê em biçin navirekê bînerên hêja piştî vê navirê em vedigerin. Dengê Emrîka Çavkaniyeka pêbawer ya nûçe û agahiyan. Bi rêya malper û platformên mîdya civakiya Dengê Emrîka, bala xwe bidin pêzanîn û nûçeyên cîhanê. Bîner hêja em berdewam in di pêşkêşkirina bernameya Mijar û Mêvan de. Mêvanên min Abdullah Gedo, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Opozisyona Sûrî ku li Tirkiyê dimîne û Celal Mela Elî, şîrovekarê siyasî ku li Almanyayê dimîne. Mamoste Celal, te di axaftina xwe de behsa helwesta Amerîkayê kir û te wiha wekû helwesteke em bibêjin Di siyasî anî ziman. Wê demê ka em çima behsa helwesta Rûsya li wê derê nakin? Em zanin ku Amerîkiyan ji berê de rola wan li aliyê rojavayê Çemê Furatê nîne. Ewa hebûna wan tim li aliyê rojhilatê Çemê Furatê ye. Rûs eger tiştekî wa hebe tu nabêjê Rûs û Tirkan bi hev di re rêkeftinek di vê derbarê de kirine ji bo ku nizanim rejîma Esed derbasî wê herêmê bibe. Yanî rola Rûsya li wê herêmê çi ye? Ez bes gotin ki bêjim gavî alem qebûl dike û Amerîka û Rûsya qebûl dike Colanî di Idlibê de bimîne ekîd ti çavtengiyayê neke di gavî têkeve Efrînê. Eva yek. A didiyê berjewendiya projeyê Amerîka ne wek ê Rûsyayê hinekî cida ne ji hev de. Amerîka dixwaze Amerîka dixwaze cî artêş tê de ne cî xwe fere neke. Beynima Rûsya Rûsya ji Rûsyê re gelkî muhim e govî heye Tehrîr Şam di Efrînê de be ew di Ezaz keve ji Rûsya re zerîak çêdibe karibe pê êrîşê Heta çeteyê din bike bi navê Muharebet el-Irhab. Te zanî? Yanî ev ev zerîa gelkî xort li cem Rûsye. Rûsye jî xeber da Enqera yanî da Erdogan ino ino gerek e bi yanî ne bi vê hesanî derbas bibe û heya Cerablûsê Dur el-Furat û nizim çi li wir bi belav bibe. Rûsya ekîd ê jê jê muqtedar be û xasan daxtî Rûsî li ser Tirkiyeyê berhev berhevhatinek heye navberê her du rejîmên Îsraîl ê Tirkiyê bê ew ê Sûriyê bê berhev heye û û berî vê demek xweş di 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 warî wekî dibê emnî bi hev re baş standin û hîro netayecê di wê xiyan tên ser erdê xiyan tên. Heva yanî hem netîce di her du eleqeyê Sûriyê û Tirka bi hev re ke du hikûmet ew du dewlet ew du nîzam û û û û û di ber wê re jî mesela berî wê di Temûzê de wexta mihwera Esitana rûniştî li Tehranê. Yanî ev hev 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 şîva wê çaxê hatî kirin kul me hunerê ev meselê derbasbûnê ew merhelok nuh di nirnê me de merhelok nuh xiya dike Yanî wekî di melamihê wê xiya dikin di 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 mesela Nerîna te zelal bû mamoste Celal ez biçim cem mamoste Abdullah dema me ber bi dawî ve diçe. Mamoste çarenûsa hikûmeta demkî ku hûn beşekin jê yanî bi seroktiya Abdurehman Mistefa wê wê çi be piştî ku Daiş ne Daiş Heyê Tehrîr Şam Efrînê bi temamî kontrol bike û renge biryarê bide êrîşî Ezazî û Babê jî bike. Ez dibêjim Tehrîr Şam di Efrînê de namîne û li gor zanyariya yanî belkî teqrîben tê de nemayê illa heger hinkê veşartî bin li cem ewan grûpnî ku alîkarî pê kiriye û li gor zanyariyê li cem me me ji Abdurehman Mistefa reîsê hikûmetê jî bihîst yanî heta di di rojê destpêkê dî jî dezgehê ku bi ser hikûmetê vê xizmetguzarî û rêveberiya di hundirê Efrînê de ew ê bi rê ve dibir. Ez nabînim ku wê Nusra di hundirê Efrînê Yanî heta niha jî mamoste hikûmeta demkî hîn karê xwe bi awayekî normal wekû ku heye Tehrîr Şam derbas nebûye dike. Belê belê û û ez navê çî xwecihî Meclis el Mehellî yanî a Efrînê ew jî kar û barê xwe dike û ew endam e di hundirê îtîlafê de û hayê me jê heye gi ti xizmetguzarî û ti warê rêveberiyê di hundirê Efrînê de ti nerawestiyayî, ne av, ne kehrebe, tiştek nerawestiyayî û ji xwe nikarîbûn derbasî Ezazê bibin. Yanî ew xwepêşandanê gelêrî ku di hundirê Efrînê de yanî bêtir ne bêtir li Ezazê ez dibêjim. Li aliyê Ezazê, li aliyê herêma herêm Mertala Furatê çêbûbûn. Mamoste yanî ew te behsa grûpê din kir yanî wekû em bibêjin Hemza te, Emşa te ev grûpên din ê ku bi Feyleqi Şam e ev ê ku bi yanî berê bi opozîsyoner bûn û hatin qolipandin çû bi Heyê Tehrîr Şam re çûn. Çarenûsa wan wê çi be li wê derê eger tu bi kurtî bersivan bidî. Li gor li gor civata me desteya îtîlafê giştî ku ew bû yanî wê wê yanî ber çavê xwe re derbas ke û wê tehqîq lêkolîn jî çêbibe yanî ne şert e grûpek sax bi tevaya xwe alîkarî kiribe dibe ku hindek bin ji wana û li gor zanyariya îro yanî ew li wan tê gerandin bê çawa yan dest hilnanîne yanî gerek dest hilanîbana di wecê wê jî sekinîbana. Zelal bû ez dawa lêborînê dikim em digihin dawiya dema bernameyê. Abdullah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê ji Tirkiyê bi me re bû û birêz Celal Mela Elî şîrovekarê siyasî tu ji Elmanyayê bi me re bûyî. Gelek spas ji bo dema we. Xweş. Gelek spas. Bînerên hêja bernameya mijar û mivan li vir bi dawî tê ta careke din ez Salih Demî jer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.